وفاداریا جنک کرد ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê walê kir bêko kesayetiyeke navdar be yan jî siyasetmedareke nas be yan jî stêrkeke navdar be di warê çandû hunerê de ku wêneyên wê cihê şêr bigirin li ser ekranên kenalên Kurdî û malper û rûpelên sosyal medya. Ruqeya Zanyal jineke Kurd e bêko xwendewar be û tenê zanîna wê di wî astî de ye yê ku li ser destê bavûdayîka xwe wergirtiye mîna her maleke Kurdî resen lê Ruqeya karîbû xwe bike efsaneyeke wefadariyê. Ruqeya di dema merasîmên behîdariya hevjînê xwe Yusuf Xwarîkî lê bajarê Qamişlo ji ber ku hest û dilê wê yê nazik û wefadariya lê sermezin bûye nikarî wê xemê hilgire û çû berdilûvaniya Xwedê. Xanim Ruqeya mîna her jineke Kurdî resen xema ji destana hevjînê xwe walê kir ku bibe efsaneyeke wefadariyê ku jinên Kurd piştî ji destana hevjînê xwe tenê ji bo zarokên xwe jiyana xwe berdewam dikin û Ruqeya ji ber ku zarokê xwe bi firê xistine hez kir li tenişta hevjînê xwe be di gora wî jî de.